Abdulhalîm Seçkîn, Doğru Haber. Dayikên Xezzeyê Dayikek Xezzeyê ji bo zikê zarokên xwe yên birçî têr bike, arvan û ardûyên ku bi sed zehmetî bi dest xistiye, du nanê ku lê dixe û wexta ji zarokên xwe re dibe, ji teref eskerên canî yê Îsraîlê ve tê şehîdkirin. Xwîna wê li ser axê diherike, weka mîsala Hacera ku xwe ji zarokên xwe re kir feda. Dil û kezebên zarokên xwe yên me heta dil û kezebên hemû însanan pertand. Lê çû cennet û bihuşta Rebbê xwe yê Rehman. Lewra cenabê Pêxember selellahu aleyhi weselem wiha ferman dike, Cennet yanî bihuşt di bin lingên dayikan de ye. Kesên ku dayikan dikujin dil hişk in, heta ji kevir zêde dil û qelbê wan hişk û reş bûnin. Ev yek jî tenê karê siyonîstên Yahûdiyan e. Ev edet û kevneşopiyên wan ji berê ve tê. Lewra Xwedê wiha dibêje, Paşê, piştî van rûdan û bûyeran, dîsa dilê we hişk bû. Vêca ew mîna kevir e, belkî jê jî hişktir e. Bêguman hin ji keviran hene ku ji wan rûbar û lehî derdikevin û bi rastî hin ji wan hene ku dibin du şeq, vêca av ji wan tê der û hinek ji wan hene ku ji tirsa Xwedê ji hev perçe dibin, tên xwarê. Kuştina dayikên ku divê destê wan bên maçîkirin, hurmet ji wan re bê nîşandan, ji wan re nayê gotin of jî tenê karê Yahûdiyên Siyonîstan e. Gelek dayik li ber çavên zarokên wan hatin qetilkirin. Gelek zarok û bebikên bêguneh li ser cenazeyên dayikên xwe di nav hêsrên çavan de sekinîn. Wiha feryat û fîxan dikirin û dikin, Dayê! Dayê! Ez dayika xwe dixwazim. Hin zarok jî li ser cenazeyên dayikên xwe bi sebir sekinîn. Belê, hêsrekî çavan jî nerijandin. Lê ev hêsrên çavên xwe di hundirê xwe de rijandin, herikandin. Ew ji bo tolhildan û heyfa xwe ji siyonîstan bigirin veşêrtin. Çiqas siyonîstên Îsraîl dê û bebikên wan bi hev re bikujin jî, ji bo mirina wan kemînan deynin jî, wê gelek bebik û zarok weka mîsala Mûsa mezin bibin. Çawa ku wî dawî li Fîrewn anî, ew ê jî dawiyê li siyonîstan bînin. Ma ji xwe ji ber vê yekê siyonîst van dayikan nakujin. Siyonîst vê yekê baş dizanin ku micahidên ku heftê meha cotmehê yanî Tofana Aqsayê anî serê wan di ber destê van dayikan de mezin bûnin, talîm dîtinin. Ger bijîn wê dîsa micahidan bînin dinyê û micahidan mezin bikin. Lewra wan dayikan Selaheddîn, Îzzeddîn el-Qessam, Şêx Ehmed Yasîn, Rantîsî, Yehya Eyyaş, Salih Erûrî mezin kirinin, talîm danin wan. Wê hêj gelekên din jî mezin û perwerde bikin. Dayikên Xezzê ehlê îman, ehlê zikir û dayikên fedekar in. Hêj zarokên wan di zikê wan de ne, hîn zarok in, sloganên Hesbunallah we ni'mel wekîl hînî wan dikin. Dayikên Xezzeyê dayikên wisa ne ku wiha dibêjin, Xwedayê min, ji bo ji me tu razî bibî, zarokên me weka şehîdbûnê ji me bistîne, canê wan bi şehîdbûnê bistîne. Dayikên Xezzeyê dayikên wisa ne ku wiha dibêjin, Ne tenê kurekê min, sed kurê min jî hebin, bila di oxira Xwedê de feda bin. Ma siyonîst qîmeta dayikên Xezzê wê çawa bizanibe? Ew kesan kesên wisa ne ku hurmetê ji dayikên xwe re jî nîşan nade. Xwedê dibêje, Gelî Yahûdiyan, bînin bîra xwe, dema me soz ji zarokên Îsraîl wergirt ku hûn ê ji Xwedê pê ve ji tu kesî re îbadetê nekin û hûn ê her li dê û bavên xwe, xizmên xwe, sêwî û belengazan qenciyê bikin û ji mirovan re qenciyê bibêjin, bi awayê îhtiyacî nimêjê bikin û zekatê bidin. Paşê ji bilî çend kesan we berê xwe ji peymanê vegerand û ji xwe halê we her tim bêsozî ye. Ji xwe ew timî berê xwe ji lihevhatinan vedigerînin. Ew ji merhemet, edalet, heq û mafan û ji hiqûqê berê xwe vedigerînin, li dinyayê însanên herî bêexlaq in. Ew çi qîmeta dayikên xwe, çi jî qîmeta dayikên mislimanên Xezzeyê nizanin. Heta ew canî û wehşiyên wisa ne ku dayikan li ber çavên zarokên wan qetil dikin. Xwedê dayik û bebik, pito û pitikên Xezzeyê bistirîne û wan biparêze. Ew micahidên ku mezin kirinin jî muhafeze bike înşallah. Înşallah wan bi ser bixe, serfiraz bike. Rebbê min, siyonîstên Îsraîlê qehr û perîşan bike, yekbûn û îhyabûna wan xira bike, wan di xwîna dê û bebikên ku qetil kirinin de bixeniqîne, têxîne kemîna ku li dijî wan çêkirine, li serê wan bigerîne, wan bi hevdû bixîne înşallah. Amîn.